پشتی دمکا درێژە ئارامیە پار جهێ ڤۆلکانە ئالاسکا نیشانێ نیەن چالاکبوونê bixwe dîtin. Zana teknolojiyakanî bikartînin bۆ şirovekirina datayan bi mebesta agedarkirinê berî peqîna volkanê. Kes nizane çi çê dibe. Di çend rojan de me zanyariyên 8 sala şîrovek kirin ku ji berî niha bi mehan vedikşandin. Piraniya kirdarên çavdêriya satelaytan bi pîvana livîna erdê li dewroberî volkanan bikar de. Ev datayane têne veguhastin û dagirtin li ser kompyûteran û têne şirovekirin û ji ber ku faîl mezinin demeka dirêj vedkeşin. Ev sîstemaniyê rê didite çavdêrên volkanan datayan di iCloud'a helbigirin û şirove bikin. Ev denîkirina datayan lezgîntir bikit û bi sanahî pêşbîniya teqînan volkanan jî êdekirin. Zanayê Geophysics Max Enders dibêjitin ev giring e bi taybet bû Alaska. Ez bawer dikim ku em hertim li pêşiya vê teknolojiyê ne. Me gelek volkanên çalak hene û bi berdewamî dipeqin. Divê em çavdêriyê bikin. Xelk wê ji seranserî cîhanê bên Alaska ji bo lêkolîna li ser volkanan. Zanayê Geophysics Mike Pollan dibêjitin bi bikarînana sîstemekê li gor iCloud bû şirovekirina otomatîk ya zanyariyan her kesek dê parastî be. Ev wê berêmevdet e çavronyayeka cîhanî ku dikare hersengandin û şirovekirina otomatîk ya zanyariyan bikin û derfeta wê bo her aliyekî hebe. Ev teknolojiyanî bû çavdêriya volkana Alaska derfeta gehiştin bi encamên les li ser her çalakiyeka neasayî li çiyayê Edgecombet berdest dikit ku nexeteriyeka rastexû ye. Zanayan Amêrê niyên erdhejanê li ser çiyayê dayanayna bû çavdêriyeka baştir.